Ji bo ku zarokên Kurd li Bakurê Kurdistan û tevahiya Tirkiyeyê waneya bijareya zimanê Kurdî hilbijêrin, îsal jî wek sala borî helmet dest pê kirine. Hereketa Zimanê Kurdî Hezkurd bi endamên xwe li kolanan digere û banga bijartina waneya zimanê Kurdî dike. Helmeta ku sihê berfanbarê dest pê kiribû, bi beşdariya 305 xwebexşan didome. Hereketa Zimanê Kurdî amaje dike ku yek ji rêbazên xwedî lê derketina Kurdî jî handana civakê bo bijartina waneya zimanê Kurdî ye. Em aneka milletê xwe li gorî qanûna ku dewletê derxistiye em dixwazin wan pê bidin hesandin hemiyê milletê me û Kurd û ê milletê dinê jî bi zimanê xwe û ê dayîkê ji bo perwerdariya xwe heq û hiqûqê xwe bixin dest û haywan em wan şiyar bikin. Hezkurdê ji bo ku bigihîje hemû Kurdan 40,000 belavokên destan çap kiriye û divê hejmarê bike 400,000. Bi destpêkirina helmetê jî peyamên piştgiriyê bo helmetê ji aliyê rewşenbîr û nivîskarên Kurdan ve jî tên belavkirin. Mafya Kurda heye ku zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî tevayî li seretaya destpêka seretaya dibistanê û heta üniversite ve giştî bibe sîstemekê li hezar muqavîn îro diyara ku derfeta vê îşî tune ye niha ji bo veke dersê bijartî heye ji bo xandawana ji bo balbata ku ji bo nivîskara ji bo edebiyat zana gelek vekirî dibêjime ku divê ku em zaroka teşvîq bikin. Kurdî fêr ji bo ku Kurdî fêr bibin. Sala derbasbûyî jî Hezkurdê heman helmet dabû meşandin û li 39 bajaran 734 xwebexşan 280,000 belavok belav kiribûn. Li gorî daneyên sendîqeyan sala derbasbûyî 25,000 xwendekaran waneya bijareya zimanê Kurdî hilbijartibûn. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.